Mihemed dema te xweş be li darxistina beriya niha formeke jinan hatibû li darxistin her wiha em dibînin rêxistinên jinan daxuyaniyan didin di demekê de ku kujerên jinan di nava hikûmeta HTŞê de li paytexta Sûriyê Şamê êdî cihê xwe digirin. Helwestê wa li hemberî vê yekê çi ye? Aras dema te û dema hemû temaşvanan xweş be ji xwe tê zanîn ku bi bûneya heştê azarê ku nêz dibe roja cîhanî ya jinê ku bi taybet ji bo jinên Bakur û Rojhilatê Sûriyê rojeke pir girîng e ji bo tevahiya xelkên ku li vê dera jî jiyan dikin rojeke girîng e çima? Ji ber ku bi rastî jina Kurd û Ereb û Siryan ya ku berî çend deqan her kes bi zimanê xwe daxuyaniya xwe da û rêz çalakiyên xwe yê ku ji bo vê rojê dest nîşan kirin. Niha jina Kurd, Ereb, Suryan îro di qada herî jor de ya diplomasî de him jî li çeperê şer de ku mil bi mil Li hemberî êrîşên ku him yên li ser gelên Bakur û Rojhilatê Sûriyê him jî yên ku li dijî jinê bi taybet tê kirin ku niha berevaniyê dikin. Ji bo wê jî wek min da zanîn ku rojeke girîng e. Ji bo wê jî berî wê çend rojan ku rêz çalakî tên lidarxistin ji xwe di daxuyaniya ku wek te da zanîn ku di vê daxuyaniyê de gelek bername û çalakî dê bên lidarxistin him li ser asta taybet him li ser asta jinê him jî li ser asta Bakur Rojhilatê Sûriyê ku ev çend rojên li hemberî berî ku heştê adarê bê wê rojên çalakînî girîng bên lidarxistin. Bi xwe ez dixwazim hinekî ji aliyê jinan ew ji me re Bibêjin ew pirsa ku te kir bi rastî ez dixwazim li vê dera berdevka Kongira Star min re ye. Ez ê jê bizanibim hûn bi xêr hatine. Spas, gelek spas. Ji xwe ez pirsa hevalê xwe ji te bikim. Bi rastî pirsek kir ku di heman dema ku li vê dera wek dibêje bi bûneya heştê azarê nêz dibe, rêz çalakî têne lidarxistin. Got helwesta jinên ku li wê dera amade ne çi ye ku îro Di demekê de ku wekheviyê em behsa wekheviyê dikin niha jî kujerên ku jinên Bakur û Rojhilatê Sûriyê şehîd xistin îro li Şamê bûne desthilatdar hûn vê çawa dibînin? Belê ji xwe di daxuyaniya me de îro daxuyaniya kampanya bû. Di daxuyaniya vê kampanya de bi navê tevger û rêxistinên jinan di asta Bakur Rojhilatê Sûriyê Helwestên tevahî rêxistin û tevgerên jinan ev daxuyaniya hevbeş hate nivîsandin. Ev daxuyanî jî hîn bêhtir bi zimanê kurdî, zimanê erebî û zimanê suryanî. Naveroka vê daxuyaniyê ew bû bi rastî jî tekoşîna jinan ji dîroka kevnar heya roja îro bê navber didome. Helbet dema ku em behsa dîroka kevnar dikin, di dîrokê de heta roja îro jinan li hemberî hişmendiyên desthilatdar li beramberî em bêjin tevahî pîlanên qirkirinê yên ku dixwestin di di em bêjin her sedsalekê di taybet li ser jinan, li ser zarokên, li ser gelên azadîxwaz, li ser jinên dilsozên azadiyê pêk bîne. Lê belê her tim tekoşîna jinan li beramberî van pîlana tekoşînekî heq û heqîqetê bû, tekoşînekî em bêjin dîrokî hate meşandin. Lewma jî ev dîrok ji wê em dikarin bêjin ev dîrok di dirêjahiya dîrokê de heya roja me îro ev tekoşîn berdewam dike. Îro jî ku em dibînin bi salên demdirêj Jin pêşengtiya şoreşa Bakur Rojhilatê Sûrî li welatê Sûrî dikin. Di tevahî qadên jiyanê de sîstema xwe, rêxistinbûyîna xwe, parastina xwe, em bêjin destkeftiyên xwe yî ku bi keda sedan hevalên pêşeng û şehîd dane avakirin di oxira wê de canê xwe feda kirin ji bona ku bi rastî jî jiyanekî nimûne di Bakur Rojhilatê Sûrî û giştî Sûriye de û Rojhilata Navîn de bê avakirin. Di vê yekê de em dibînin di demên ku tekoşîn bilind dibe, asta zanistî xurt dibe, asta rêxistinbûyînê berfireh dibe, îlhama ku jin ji cesareta Bakur Rojhilatê Sûrî de digirin, em dibînin li alî em bêjin Şamê gelek hêzên em bêjin berê ku bi navên çetan û grûpên çetan dihatin naskirin niha jî ku hatinin ser desthilata Sûrî bi rengê em bêjin bi navên cûr be cûr pêşengtiya em dikarin bêjin serçeteyên ku qatilên jinan in, qatilên pêşengê şoreşa me in, qatilên em bêjin komkujiyên sivîl bi destên wan li ser jinan û zarokan û malbatan hatin kirin. Di vê yekê de di daxuyaniya me de jî hate kirin em van siyasetên ku niha di Sûrî de tên meşandin li. beramberî hebûna jin û nasnameya jin em red dikin û em qebûl nakin. Me berê jî qebûl nekiriye. Me her tim li beramberî van pîlanan me tekoşîn dayî meşandin. Li beramberî van siyasetên wan û van xebatê ku didin meşandin beriya niha komekî em bêjin serçete li hev kom bibûn û bi cil û bergên eskerî biryarên ku li ser Sûrî derdixin niha jî ku duh bi navê Kongra Niştîmanî li hev kom bûnin. Em van siyasetê wan giştî şermezar dikin û em qebûl nakin bi rastî jî. Bi kurt û kurmancî peyama îsal ya heştê Adarê wê çi be? Peyama me yê îsal ku ji qadên şoreşa jin bi rihê felsefa jin jiyan azadî ku me dest pê kir û niha em bêjin ev felsefe li tevahî cîhanê hate belavkirin ji bona jiyanekî azad, jiyanekî bi rûmet û jin jiyanekî bi nasname wekî jin. Em ê bi vî rihî slogana me jî ew e bi felsefa jin jiyan azadî em ê Sûriyeke demokratîk ava bikin. Wê Sûrî bi rengê jin, bi mohra jin, bi dîroka jin û bi nasnama jin wê were demokratîkbûyîn, wê were avakirin. Gelek spas ji bo. Gelek spas ji bo we. Baş. Aras ji xwe bi rastî peyama wê û him jî axiftinê wê pir zelal û xweş bûn. Yanî behsa wê yekê dike tiştê ku niha li Şamê pêk tê weke ew avakirina meclisekî leşkerî bi nav kir. Her wiha behsa ew kongirê qaşo niştîmanî kir ku tê de pêkhatiyên herêmê cihê xwe negirtin. Ji xwe ji bo wê jî got ev yek wê neyê qebûlkirin. Dê jin li Bakur û Rojhilatê Sûriyê çawa ku niha ev berxwedaniya ku tê meşandin ku mil bi mil jin bi mêr re ye. Ji bo wê jî dê li hemberî van siyasetên qirkirinê dê bisekinin. Ji xwe peyama heştê Adarê ya ku wê jî anî ser ziman û him jî di daxuyaniyê de hate kirin ku dê jin li hemberî hemû kiryarên qirkirinê li dijî gelên Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi taybet jinê dê bisekinin.